Çarê Cotmehê dewleta Tirk a dagirker êrişî seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê kir. Di êrişên xwe yên bêserûber de gelek dever kirin hedef. Koçberên Efrînî yên li navçeya Ehrezê ya Şehbayê ji Rojava TV re gotin ku Tirkiye bi darê zorê ew ji Efrînê koçber kirin û dixwaze carek din wan koçber bike. Dewletî Tirk yanê em ji Efrînê koçber kirin bi darê zorê bi tang û topê xwe em hatine Şehbe ev sala şeşê ye em li navçeya Ehrezê ne. Em ne ji tangê wî jî û ne ji topê wî çiqas rojane ser me qesif dike. Bi taybet di va di va mehê de va mehê dawiyê de yanî li ser me her çûye êrişê xwe zêde kirine. Belkî bê wî be nîme ji vir koçber bike. Em ji vir narin. Heta yek jî Kurd heye em ji herêma Şehbe narin. Yanî herêma Şehbe rêya me vegerê Efrînê ye. Em be ji Şehbe derkevin Efrîn rê em ser me ê were girtin. Her wiha koçberan gotin ji ber ku em xwedî hêz in Tirkiye êrişê me dike. Roj rê êriş li ser me zêdetir dibin. Roj rê dagirkerî li ser me zêdetir dibe. Hev jî çi tê milo berî her tiştekî em zanibin ji quwetê me tê. Eger ku quwetek li cem me tune be û hew îmkaniyatina cem me tune bûna, la tu dijmin êrişî quwetê dike. Ev quweta jî taban bi ked û êmekê tê çêkirin. Ji ber wê jî herû êriş ser me zêde dibin. Berxwedaniya wê berdewam bike û ti êriş nikarin îradeyê me bişkînin û çi qasa dijmin êriş bike jî îradeyê me heye em ê li ser vê îradeyê kar bikin, xebat bikin. Îradeyê me ji teyrê dijmin bihêztir e. Koçberên Efrînî di dawiyê de soza berxwedanê dan û hêviya vegera li cih û warê xwe kirin. Koçberan gotin çima rêxistinên mirovî û cîhan bi giştî li hember kiryarên dagirkeriya Tirk bêdeng in.